ویکیپedیا توایا جیهان وک مالپرکی وک انسیکلوپدیه کی هم مزن دهاتا خویا کرن و هم جی گرینگیایی براستی جی پر هبو جبروی سدم دماهات گرتن نقاشی مزن سرات نکرن توایا جیهان دنگ دا دولتک چوا مالپرکی ویرنگی آستنگ بکه چوا قدخه بکه هر کس لی عجیب مای ما بو براستی ام وک روزنامه گرین وی ولاتی نکل سروان مجارا وک ام بیجن ام مزال بو لیبلی دمال لجیهان هات بیستن جاره کدی بال کشان ده سر نقاشین کو زختو زوردارین سر روزنامه گریه زختو زوردارین سر جواکی و هر وها لسر امرو بیجه مدیا جواکی هلبت دنگودانه کی مزن چی بو دوی بری 3 سالا و هر وها د استا دولتان ده لسر ترکیه لوی علی ده زخت چی بون و جبو ویکیپدیا جاره کی دی به وکرین جاره کی دی وشانا خو بردوام بکه gelek em bêjin hewdan jî çêbûn lêbelê 3 sal sere derbas bû û hê jî heta do jî Wikipedya li Tirkiye girtî bû ev jî rewşekî aloz di hêla mirov bêje medya civakî de û her wiha karê ku ser internetê tê kirin û her wiha karê rojnamegerî û karê ragihandinê pirskirêkekî mezin bû bi rastî. بله بر سردار یعنی هیچ یاسایەک لە تورکیا هەیە کە ڕێگری لە ئەم وێبسایتانە بکە یان داخستنی ویکیپیدیا و هەندێکی دیکەش لە ماوەی چەند ساڵی ڕابردوو بە بڕیارێکی حکومی بووە یعنی هیچ یاسایەکەی ئەمێ ڕێخست بێ لە تورکیا بە پێی یاسا مامەڵی لەگەڵ بکرێ بله دما هن گوهرتنین یاسaya da çêbûn karê ku li ser internetê tê kirin karê ragahandinê bi serokkomariyê ve girêdan yanî li wê derê daîreyekî heye ê ku va kara tişopîne wê demê jî li bi wê ve hate girêdan ev jî ji xwe rastî berteka jî hatibû dema ku bê xwestin malperekî bê girtin BTK dibêjinê daîra ku ji bo internetê û karê ragihandinê xebatê dimeşîne ji hêla wan ve tê em bêjin lêkolîn kirin û her wiha biryar tê dayîn ku bê girtin yan bê asteng kirin yan malper bê qedexe kirin li ser vê biryar tê girtin ji xwe ev yasa bi xwe jî در حقوقی امرو نکاره بپارێزه ji ber ku riya dadgeha riya qanûna riya em bêjin xweparastinê bi tevahî digire ev yasaha û ji ber wiyekî jî dema tu bixwazî tu malperekî li xweşê te neçe tu hijê nekî tu em bêjin tiştekî muxalîf malperekî muxalîf be yekser tu dikarî bigirî ji wê salê heta îro li Tirkiye bi sedan malperên bi vê rengî hatine girtin em bêjin medya civakî hatine asteng kirin hema bêjin her roj em bêjin hesabên Twitterê yên kesan têne girtin yên Facebookê têne girtin û her wiha li ser vê sedan kes têne dadgehkirin têne darezandin û her wiha ceza wantan têne birîn kesên ku dixwazin di ser medya civakî nêrînê xwe bîne ziman. Kek serdar yani ev nîşaneke ne mesela Wikipedya malpereke elektronî eger ku qedexe li ser malpereke weke Wikipedya hebe wê demê rojnamevaniya din li Tirkiye direwşeke çawa de ye. Belê birastî jî pirsek girîng e ji ber ku rojnamegerî li Tirkiye mirov dikare bêje hema bêje qet nemaye ji ber ku pirsgirêkekî gelek mezin heye yanî hinek rojnamegerên mixalîf yên Kurd yê ku di vê warî de dixwazin hin tişta bikin hê jî li ber xwe didin lê belê bi tevaya Tirkiye dema mirov dinirxîne piştî hikûmeta AKP rojnamegerî dikete astekî wisa ku îdî
tiştekî ji bo mirov rexneyekî li sistemê bike, rexneyekî li hikûmetê bike nayê êdî nivîsandin. Ji xwe medyayên ku em bêjin mezinin yê ku hêza wan pir bû, ev bi temamî ji hêla hikûmetê ve hatine desteserkirin, wek Doğan Medya mesela hatine desteserkirin û medyayê bi vê rengî li Tirkiye nema. Yani bû yek deng, bû yek reng û bi vê awê dengê rojnamegeran jî xwest bê birîn. Mesela pirsgirêkekî mezin heye ku bi sedan rojnameger bêkar hatin niştin. Ji van saziyên ku lê dixebitin hatin avêtin û her wiha bêkar hatin heştin. Ev jî pirsgirêkeke mezin e. Digel vî yekî mesela bi sedan rojnameger têne darezandin û cezal wan têne birîn. Ev jî rê li ber nivîsandinê, rê li ber gotinê, rê li ber em bêjin rexnekirinê digire. Dîsa ji sedî zêdetir rojnameger girtîne di zindana dene ev rewşekî aloze û her wiha pirsgirêkekî dî jî heye li qadê, li qada ku nûçetê şopandin jî astengiyekî mezin ser rojnamegeran heye. Tu dema wan temama tînî cem hev derdkeve holê ku li Tirkiye bi rastî jî di hêla ragihandinê de, di hêla rojnamegerî de pirsgirêkekî mezin heye. Ev li tevahiya cîhanê baş nedata xuyakirin li berê 3 sala ku dema Wikipedya hate girtin ev yani wek mirov dikare bêje deng veda wek ev pirsgirêka ku li ser ragihandinê ye, li ser rojnamegeriyê, ser medya civakî ye hinek li cîhanê jî hat bihîstin û her wiha ev rewş berdewam dike mirov dikare bêje bi hêsanî karê ragihandinê li vî welatê mirov dikare bike. Berre serdar yani mawe çend saleke rexna hem li nêwxoy Tirkiye hem li ser asî nêwdewletî rexneyekî zor li hikûmetî Tirkiye de gîre bi hoy azadî rojnamewanî wekû tu ji basit kir bertesik botewe sedan malpir û rojname û govar daxirawin, sedan rojnamenûs bêkar mawin. Em fişarane bo cê xwe nagirin. Boçî hikûmetî Tirkiye guya lem fişara nêwxoyî û nêwdewletiyane nagire. Yani viya dide ber çavê xwe hikûmeta Tirk ji ber wan hem rexneya hem jî ev li ser vê babetê dema ku hinek derdor xwe aciz bikin vê yekî dide ber çav ji ber ku jê re girîngtir e ku astengî li karê ragihandinê bike. Ji ber ku sîstem naxwaze deng derkeve, deng belav bibe. Dengê em bêjin hem muxalîf derkeve ve hem jî bûyerên ku têne bûyerên diqewmin pirsgirêkên ku li nava civakê hene, pirsgirêkên siyasî ku têne jiyan kirin nayê xwestin bihîstin. Ev mesela herî girîng ji xwe ev e. Gerçi Serdar vekirina Wikipedia yani derketina biryara mahkemê ji bo vekirina Wikipedia dikare rê li ber hinek tiştên din jî veke mesela ew saziyên din yên ku hatine girtin yan rojnamevanên girtî dibe ku destpêkek be ji bo rojnamevanî nefesekê bistîne li Tirkiye û Bakurê Kurdistanê? Yani via mro çawa dikare binirxîne ve kirina Wikipedia mro nikare bêje biryarekî hiqûqî bû yani biryarekî siyasî bû ji ber ku pirsgirêkek bû li cîhanê û her wiha zext hebûn li ser Tirkiye. Ez neşaş bim di hin hevdîtinên di nava hikûmeta Tirkiye û dewletê navcîhanî bi taybet jî Amerîkayê de ev pirsgirêk her tim dihata ziman û ji ber wî yekî wek biryarekî siyasî mirov dikare viya binirxîne ji ber ku ne biryarekî hiqûqî yan jî ew pirsgirêkê ku berî 3 sala dema Wikipedia hate girtin ku lê daha tawanbar kirin hêj li holê ye ew nehatiye guhertin Wikipedia ve bu şevêdî demek xuya dike ku biryarekî siyasî ye ne hiqûqî yani em ne bawer nakin ku bandorekî erênî li navxweyî bike ji ber ku zextên dema navcîhanî li Tirkiye tê kirin tesîrekî wê heye, bandorekî wê heye ama di navxweyî de ev pirsgirêk berdewam dike ji ber ku hêj do
مدیر کار نویسی آزادی ولات 7 سال و 6 ماه جزا خوار یعنی بله. افجی مینا که بله gelekî spas سەردار زۆر سپاس کە لە ئامادەوە لەگەڵمانم بوویت.